Belê temaşevanê hêja ji Washingtonê a niha bi me re ye birêz Salih Demîcer rojnamevan û nivîskar. Birêz Salih destpêkê êvara te bi xêr. Nerîna te wek rojnamevanekî Kurd li ser nakokiyên di hundirî ENKSê de her wiha bandora wan nakokiyan li ser civînên her du aliyan ENKSê û TEV-DEMê. Spas. Belê nakokiyên di hundirê ENKSê de ne yên îro û doh in. Nakokiyên di hundirê ENKSê de ji roja ku ENKSê hate damezrandin ev nakokî hebûn. Çimkî ew bi xwe pêk hatibû ji gelek alî, ji gelek partî û alî û nerînên ciyawaz. Ji ber vê yekê ewana xwest bi awakî lez evê ENKSê wekû wekû bersiv ji ji tiştên ku di herêmê de dibin bi giştî û li Sûriyê bi li welatê Sûriyê bi taybetî dibin ku bibin bersiv jê re ku xwe amade kin jê re lê berê bi awakî lez hate damezrandin. Ew damezrandina hane bi lez hîşt ku ev nakokî ji destpêkê de bi bi damezrandina ENKSê re derkevin holê. Û tiştê ku me dîtin jî ev nakokiyên ku di hilbijartina Lê vegera siyasî de jî ew jî wergerandineke xweristî bû, wergerandineke tebîî bû ji wan nakokiyên berê de. Yanî ev ne tiştekî nû he di hundirê ENKSê de. Partiyên Kurdên Sûriyê ji roja roj de li hevdu nakin, wan çi bingehên kar yên karê siyasî ê hevbeş nînin. Ne ewana bi xwe gelekî dûr in ji hevdu ve, belê ewana nezanim hinek berjewendiyên kesayetî rola xwe dilîzin, hindek Wek dibê siyaseta teweran a ku ku Kurd ku hemî parçeyên Kurdistanê rastî wê dibe û bi taybetî jî Kurdistana Sûriyê, tevgera siyasî ya li Kurdî li Sûriyê rastî vê siyaseta teweran dibe ku her yek piştgiriya tewereke xurt di Kurdistanê de dike. Hindek alîgirên Partî Demokratî Kurdistan in û hindek alîgirên pkk ne û ew Nakokiyên ku di hundirê wan her du partiyên Kurdistanî de wek divê têne wergerandin ser kar û barê siyasî yê Kurdên Sûriyê. Ji ber vê yekê ev nakokî derdikevin holê û bi rastî tu wate ji jê re nînin yanî tu wate ji ji wergerandina wan nakokiyan bo Kurdistana Sûriyê re nînin. Belê birêz Salih yanî di heman mijarê de tu tu lûme ango rexnê li kijan alî dikî û di heman demê de jî pirsa ku tê kirin Yanê çima partiyên kurdî, partiyên me ne li gorî êşa gelê kurd li Sûriyê ye? Bi Xwedê eger eger ez lomê li alîkî bikim û wê ev lomekarî lomedariya min çareyekê ji xelkê sivîl re bibîne, min ê kesekî wek dibê destnîşankirî bi bianiya ziman. Belê mesele ne mesela ku ez aliyekî lomedar bikim, Bi qasî ku mesele êşa xelkekî ye, êşa miletekî ye ku rastî windabûnê dibe, ku rastî penaberiyê dibe, ku rastî wextê belavbûnê dibe li welatên derdorê. Tiştê ku dibe di hundirê tevgera siyasî ya Sûrî bi giştî de ew tiştekî seyr e bi rastî. Tevgera siyasî li şûn maye û xelkê Sûrî û xelkê bi taybetî xelkê Kurd ew li pêş ketine. Nerînên xelk, nerînên xelkê kesên serbixwe, Nerînên dayikê me, nerînkê kalemêr û pîrejinên me ji va siyasetmedarên me pêşketîtir in. Ev siyasetmedarê ku tenê didin pêş çavê xwe siyaseta kursiyan û ew ê çawa karibin kursiyan wergirin. Ev bi ti carî ne di dîroka xelkên din de û ne jî di dîroka Kurdistanê de dê sûde sûde jê bête wergirtin ji bo xelkê Kurd, ji bo penaberên Kurd û ew ew kesên ku li derdoran xas û birçî mane, ew zarokên ku bê xwendin mane, ew zarokên ku dûrî dibistanan ketine, ew nexweşên ku dûrî nexweşxaneyan in, ku rastî êş û û wek dibê êşkenciyên der giran dibin. Evana ev siyasetana bi rastî dîrokê wek dibê diyar kir ku evana bi ser nakevin bi vî rengî. Ji ber wê jî ew ew siyasetmedarane nikarin tiştekî ji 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 bi vî bi vî şêweyê ku niha pê kar dikin nikarin tiştekî ji xelkê re pêşkêş bikin. Belê birêz Salih di mijarek din de ez dixwazim ji te pirs kim. Kongira ya ku Rûsyayê li ser li ser krîza Sûrî ku wê amade bike, wê ava bike bi beşdarbûna hemî aliyên rêkber çi hundirî Sûriyê û çi li derveyî Sûriyê. Di nirîna te de tevgera Kurdî wê li Moskoyê çareser bibe û di heman mijarê de jî kîjan alî wê karibe nûnerîtiya gelê Kurd li Sûriyê li Moskoyê bike? Bi rastî berî ku em behsa niwêneratiya xelkê Kurd li Moskow bikin, divê em berîgî niwêneratiya xelkê Sûriyê li Moskow bikin, berî yê Kurd. Tiştê ku destpêşxeriya ku Rûsya pêşkêş kirî û ew kombûna di dawiya meha bê de li Moskow destnîşan kirî, ew e lîstikek e. Li gor çavdêr û lêkolerên siyasî ku ew dibînin, ew bi rastî lîstikek e ku dixwazin wê opozisyona Sûrî ye ku hinekî wan bi hevgirtiye wê jî ji hev dibixin. Bi wekû wekû nimûne, wekû dawetnameyên ku hatî ji kesan re hatine, ji kesên opozisyona Sûrî re hatine, ji çarçoweyan re nehatiye. Wekû em bibêjin hevpeymaniya opozisyona Sûrî wekû wer dawetnameyê ji wê re wekû çarçoweyê nehatiye, belê ji sêçar kesên wê wan re hatine û em jî zanin Tevgera Kurdî bi kêmanî beşek ji ji wê tevgerê ene kesê ew jî beşeke ji hundirê vê hevpeymaniyê. Evê hevpeymaniyê helwesta xwe diyar kir ku ew wekû kes narin vê kombûna Mosko. Belê eger dawetname ji wan re wekû îtîlaf, wekû hevpeymanî were ew ê herin. Û tevgera Kurdî jî wek me got beşek ji beşên xwe di di ê ene kesê ewana helwesta wan diyar bûye. Maye helwesta aliyê din, helwesta TEV-DEM'ê, helwesta partiya PYD'ê ku ew ya bi xwe di hundirê desteya tensîqa opozisyona Sûrî de ye. Îca helwesta wan jî wê girêdayî ye bi wan de. Ez dibînim wê ciyawaziyek di helwesta Kurdan bi xwe de jî çêbe ji bo çûyîna Rûsya. Belê, birêz Salih ez dixwazim ji ber kurtbûna demê pirsa xwe ya dawî ji te bikim. Derbarê kiryarên ku hikûmeta Tirkî her wiha hikûmeta Libnanî jî li derheqê penaberên Sûrî dikin tu çi dikarî ji me re bêjî yanê a biryara ku berî çend rojan li Tirkiyê hatî derxistin ku nabe ku kesên Sûrî derbasî Tirkiyê bibe ji bilî eger pasporta wan sê heyv tê de tune bin. Yanê ev çi wateyê dide? Yanê ji aliyekî ve Tirkiye û ji aliyekî din ve hin welatên erebî wek Libnanê her wiha pirsgirêk û astengî li ser penaberên Sûrî bêtir dibin. Fermo. Belê, diyar e çarenûsa xelkê Sûrî ku her wiha ku baca siyasetan jî bidin wekû ku baca wekû ku pîrejin û kalemêrên Sûriyê baca siyasetên çewtên yên desthilatdariyên herêmê didin, evana Diyar e wê îro baca wan yasa û wan tiştên ku ji welatên wek te anî ziman wekû Tirkiye û Libnan dertên, diyar e wê baca wê jî bidin. Yanî Libnan welatekî ku ji roja roja ji dîroka çêbûna Libnan û Sûriyê de di dîroka pêwendiya wan de çi carî biryarên wiha nehatin standin ku xelkê Sûrî hemwelatiyên Sûrî bi vîza derbasî Libnanê bibin. Eva cara yekem e di dîroka pêwendiyên Sûriyê û Libnanê de biryareke wiha tê standin û wê xelkê penaber tenê vê yekê baca vê yekê bide. Ev ê li dû vê biryarê wê xelkê penaber nema karibe li Libnan kar bike. Eger kar bike pêwîstî wan bi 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 wek dibê bi rêdanê heye, bi bi îznan heye ji bo karibin kar bikin. Eger ew rêdan jî Ji wan re peyda nebe dê nikaribin kar bikin. Ev biryara eger ji aliyê Tirkiyê de be an ji aliyê Lubnan de be ji bo welatên wan ji bo birêkirina yaseyê li welatên wan baş e. Belê mixabin ji bo penaberên Sûrî di vê dema niha de ne baş e. Çimkî zorbeyî penaberên Sûriyê bê nasname ne, bê dokument in, bê belgename ne. Hindek ji wan tenê xwe û zarokê xwe rakirin û baz dan. Ewana nikarin bi çi rengî Ew tiştên ku wek vê şert û mercên ku ev welatana ji wan re li ser wan sepînin pêk bînin. Belê birêz zor spas birêz Salih Demîcer rojnamevan û nivîskar ku tu ji Washingtonê bi me re bû dem baş.